Pêşbirka hesp û mehînan li gundê Sikêriyê yê bi ser Girkê Legê ve bi tevlîbûna 67 hesp û mehînên resen yên xwecehî û navdewletî hat lidarxistin. Pêşbirk ji aliyê saziyên girêdayî Rêveberiya Xweser û li ser navê cangoriyên wî gundî hat lidarxistin. Ev hespê han li cem me gelek bi qedr in û di rêza zarokê me de ne. Me ji dê û bavê xwe girtine û me ev çanda xwe paristiye. Ev pêşbirkên me her sal têne lidarxistin. Em bi wan gelek kêfxweş in. Xwedîkarên hespan diyar dikin ku hespên ku di pêşbirkan de serfiraz in, navdar dibin û bihayê wan jî bilindtir dibe. Hespên ku bi ser dikevin ew in ku bi xwîn û riseniya xwe ve têne nasîn û ji aliyê siwarên zana û pispor ve hatibin xwedîkirin û perwerdekirin. Hespên me yên erebiyê resen in, bi xwîna xwe ji dê û bav têne naskirin û yên ku bi ser dikevin jî ew in yê ku ji aliyê siwarekî zana hatiye xwedîkirin û perwerdekirin. Lê hespa resen ji xwe şerm dike û nahêlê ti kes bide pêşiya wan. Berpirsên Rêveberiya Xweser ji Dengê Amerîka re dibêjin ku ji ber giringiya vê deverê ya naskirî bi hezkirin û xwedîkirina hespan ev çend sal in pêşbirk têne lidarxistin, lê heta niha ji ber zehmetiyên ku ew dikişînin wan tewlangeh û stadên fermî yên pêşbaziya hespan amade nekirine. Midmarê midmarne resmî werin çêkirin, steblê wanakê hemû werin avakirin. Ji ber ev herema me bi rastî yanî hespê herî baş û xurt di Sûrî de ji vir ji vir întilaq dibin, ji vir mezin dibin. Xwedîkarên hespan û rûniştvanên deverê jî kêfxweşiya xwe bi van pêşbirkan nîşan didin ku li welatekî qada şer dibe alîkariya tiştekî ciwan. Lê ew ji Rêveberiya Xweser daxwaz dikin ku giringiyeke meztir bide vê dewlemendiya ajalî û sporî li devera wan. Jîro Mîtanî, Dengê Amerîka, Girkêlegê.